Encamên hilbijartinên şarederiyên Efrînê yê ku beriya du rojan hatibû lidarxistin derketin û tevdem bi serokatiya hemû şarederiyên devera Efrînê bi ser ket û Partiya Yekîtiya Demokratîk a Kurd li Sûriyê El Wehdê dibêje, Tevdemê sextekarî di wan hilbijartinan de kirine. Li gor agahiyên ARKê ji bajarê Efrînê Rojavayê Kurdistanê ku encamên hilbijartinên şarederiyan yên ku rêveberiya ku PYD ragihandî ku tenê PYD û Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê baskê Mihyedîn Şêx Alî tê de beşdar bûn derketine û PYD bi serokatiya her 31 şarederiyan bi ser ketiye û layêngerê PYD li Efrînê ahingan li dar dixin. Duh êvarî ew encama hatin ragihandin û li gor agahiyên ARKê, Partiya El Wehdê ya Rojavayê Kurdistanê ku beşdarî di hilbijartinên şarederiyan ên li Efrînê kiribûn, xwe ji hilbijartinan paş ve vekişandin. El Wehdê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD ku rêveberiyên Rojavayê Kurdistanê di destê wê de ne, bi encamdana sextekariyên berfireh di hilbijartinên şarederiyên Efrînê de tometbar kir. Her li gor agahiyên ARKê wê partiya navborî ji bo belavkirina daxuyaniyekî li ser hilbijartinan û nerîna xwe ya bê de wê li Efrînê bicive û daxuyaniyekî ji bo raya giştî belav bike. Partiya Yekîtiya Demokratîk a Kurd li Sûriyê baskê Mihyedîn Şêx Alî ku di hilbijartinan de beşdar bû gotibû, Beşdarbûna wan ê tenê ji bo xizmeta xelkê ye û ew ê xwe nêzîkî tev demê nakin. Li aliyekî din sekreterê baskê din yê Partiya Yekîtiya Demokrata Kurd li Sûriyê Kamîran Hac Ebdo gotibû, Tu şer'iyeteke van hilbijartinan tune ye û tenê baskê din yê partiya navborî şer'iyetekî dide tev demê. Beriya niha jî Rêveberiya Xweseriya ku PYD li Rojavayê Kurdistanê ragihandiye, hilbijartinên şarederiyan li devera Cezîrê ya Rojavayê Kurdistanê jî encam dabû û bû sedem ku ENKS karê xwe di lêvegera siyasî de rabigire û ew lêveger bê rawestandin.